Her di derbarê rewşa dawî ya Kobanê bi taybet jiyan ji destana wan çar zarokan ji ber sermaye ez ê berê xwe bidim Kobanê rojnamevan Gandî Dawûd li wir e. Dema te xweş be Gandî. Ji me re behs bike tu çûyî ku derê? Ew çar zarokên ku jiyana xwe ji dest dane li kur bûn? Bi rastî ez çûme bi destpêkê de min pirs kir ku va xebera rast e. Ez çûme Heyva Sor ku ti halet anî natine ba me. Ez çûme nexweşxana Kobanê. Bêr bêne nexweşxana Kobanê bi dîsa li wir ti halet anî natine. Dikun yan hîn li ba xwediyê wan e nav ba kes mesîne bes xeber ez karim ekid bikim rast e va xebera. Çar zaroka ji bo sermê ji jiyana wan dest wan çi ye. Ev çar zarok li kur bûn? Ev zarok zarokên kesên ku ji gunda berê xwe dane Kobaniye li kur bûn, çawa jiyana xwe ji dest dan? Agahiyê te hene? Koçber koçber bûbûn li der li daristanê bûn. Ya daristanê yani bi ku di erebê xwe de ne yan bi konekî xwe çadireke xwe çûk vegirtine jiyana wan dest wan çû ji derdî sermê. Baş e çend salî ne tu zanî temenê wan çawa ye? Di mala de me dîsa mazot me mazot tune yanî mehrûqat tune. Na em kes ne mezin em karin tehmûl bikin. Em karin birçîbûnê tehmûl bikin, sermê tehmûl bikin, seqemê tehmûl bikin. Bes zorokê çûk yanî ku şîr tune bû û û cî xwe ney germ bû û derman jî tune bû. Min do banga xwe ji we re kir. Min got yanî em pêş şerjîkirinekê dane bê deng. Gandî hejmara ew kesên ku li ser riyan in li nêzikî daristana Koban ne darê hikmatê tê naskirin. Pir in, zor in. Erê erê ez ana dûr re hatim ez ana dûr re hatim pir yanî ser rê gî erebê wan in yanî. Baş e ew zarokên ku jiyana xwe ji dest dane li kur in? Em bêjin navê wan eger agahî cem te hebe navê wan û temenê wan dizanî? Wala bi rastî mana misdaqiyê di wanê de hebe ez xeberê tekîd dikim bes ku nêv gihîşte min ew ku dîmen gihîşte min ez ê dîsa vegîm. Belê. Bes ez karim were meselê ekid bikim rast e yani. Baş e Gandî li Kobanî salên şahiyan hene, camî hene, dibistan gelek in yanî cî va vî xelkî tune ye. Mamoste salatê me efraha tijî bûne, mizgeft tijî bûne, camî tijî bûne, tijî bûne. Niha li Kobanî salit Firat heye, salit Newroz heye, vê dawiyê saleke mezin vekirin, holeke mezin a şahiyê vekirin, tijî ne? Bes mamoste tevî ku salê de mesela salê de bê mewzû tune bêt salê mezin e ki çilo bike ke eno li çolê ye dîsa. Yani wek heve. Em di mala de ne mewzû tune em diqerimin. Em karin tehmîl bikin lê zarok nika tehmîl bikin. Em ên sala de ne tamam. Bes ka wesayel tedfiye ka mazot ka ka derman. Kanon. Heta niha tu alîkarî negihîştine Kobaniye. Heyva Sor a Kurdî. Ez jî kê vê pirsê ji we bipirsim. Dengê me nake dervaye mesela ez bû çor û ne banga we dikim ez bîm. Yanî Kobanî pêş komkujiyeke mezin dê. Pêş komkujiyeke mezin dê. Heya ana yanî ez jî nizam. Baş e Baş e tu bi xwe di nava xelkê de yî tu vê rewşê di xema rewşê dixuye û dişopîniye. Li Kobanî qet yedek tune bûn yedegê depoyên em bêjin xwarinê yedek tune bûn ku em bêjin di rewşeke wisa de awarte de alîkariya xelkê bikin. Tene tene mamoste li eno gî wek hevin yanî. Yanî na ez sivîlekî ji Kobanê me. Î koçber ez wî wek hevin. Mazota min tene awîş tene, nanê min tene awîş tene. Yanî ku her halî mirî bin. Ke kî kê rake ye? Gelê me welatparêz. Baş e. Ev dengê çi ye? Destek derve de me gerek e merekî însanî bu çar roj ne em dibîne bes tiştek ne xeyrî. Herî em dîmenê wan dibîne em dibîn misaedat hatine ew ê bes li Kobanê ko. Gandî dengek tê ye, bangawaziyek tê bihîstine ji bo çi ye? Daxaniyake daxaniyake muzaharate meşeke meş. Na heta vê deqê jî xelk li darê hikmatan in, li nêzikî daristana Kobanî ne. Darê hikmatê ji ser me. Nêzîkî min e. Bes li wir şebeka Tirkî tune bû. Ez nikar li wir bisekinî ama. Baş e Gandî tenha jî kemîre tişkekî li van dikan gî girtî ne. Li bajêr bi tevayî liv û tevgera dikan û kelûpel di dikanan de hene. Mewad xîzayî tune tiştek li bajêr nemaye. Tek eno nan yanî her kes kanê reptak nan devir bike. Van ana jî siba di siba namîne. Ez wera yanî ez xeberî yeqîn didim ewa wella namîne. Gandî ez ez bi xwe jî ji Kobanî ne sê roj ne agahiya min ji malbata min qut e înternet tune ye. Îcar me rewşî bi berdewamî dişopan dibêjin xwediyê dikanan tiştê ku li cem wan heye buha difiroşin. Ev tişta rast e? Terin defa got ev jî rast e. Li eno em bi xwe bi xwe rehmê li hevdin nakin yanî. Herî em jî buha difiroşin. Got meselen serî xwe 10,000 bû 20,000. Yani müşkila me ne em rehmê li hev dikin, ne Xwedê rehmê li me dike, ne ê derva rehmê li me dike. Xusê nenêrê ez şûra xwe anî rast dikim, rasterê dikim. Hêvî hêvîdarim di zûtirîn dem da rê vebe. Ew kesên ku li kêleka daristanan jî di bin sermê de mane bêne Rizgarkirin ji vê sermê bi rastî li xwe baş binêre. Spas Gandî Dawûd rojnamevan li Kobanî li gel me bû.